Endamê Hêzên Ewlekariya Hundirîn Faiz Fêsel Ebdî yê ku di 18 çileya îsal li Seriya Abyad de şehîd bû bi merasîmeke girseyî li bajarê Amûdê hat oxirkirin. Di merasîmê de piştî deqeyeke rêzgirtin, axaftin ji aliyê Meclisa Malbatê Şehîdan hem Hêzên Ewlekariya Hundirîn û Kongra Star ve hat kirin. Axêveran sersaxî ji malbata şehîd re xwestin û anîn ziman ku bi saya keda şehîdan ew bi rûmet û ewle li ser xaka xwe dijîn. Piştî axaftinan nasnameya şehîd hat xwendin û radestî malbata wî hat kirin. Li ser daxwaza şehîd cenazeyî wî birin gundê Dîkê yê girêdayî bajarê Amûdê û li wir hat oxirkirin. Em hevalekî xwe nî herî giranbuha car dispêrin vê axa pîroz. Em dubare soza xwe ji bo wî û ji bo hemû şehîdê şoreşê em dubare wek hêzê hundirê wek hêza parastina hundirîn em soza xwe nû dikin em ê riya wan bişopînin heta nefesa dawî em ê doza ku wan ji bo wê canê xwe fîda kir em ê li dû şopa wê doza hanê bin û serkeftinê dawî dixwazin bo hemû. Şexsê Şehîd Faiz em tevayê şehîdê şoreşa azadiyê bi bîr tînin û bejna xwe li hemberî wan ditewînin. Bera bera yanî milet baş zanibe ku em şopdarî xeta şehîdê xwe ne. Em ti cayê dev şehîdê xwe naqerin ji ber em îro roj jiyan dikin bi saya xwîna şehîda. Ji Rêber Apo dibê nasnama gelê Kurd şehîd in, em şehîda xweşik dibin, em şehîda bedew dibin, şehîd hebûn û rûmeta gelê Kurd in. Bi rastî em çiqas li ser şehîda biaxivin em ti carî mafê wan nadin wan. Tenê em dibêjin em soz didin şehîda, em dibên em şopdarê xeta wan e û ez çavê dayika Kurd maç dikim. Ew dayika Kurd ku perçak ji kezeba xwe, perçak ji canê xwe diyarî vî miletê kir. Hêj ku di pêşerojê de miletê me jiyanê aramî be jiyan bike.